Her kes behsa derfeta zêrîn û dîrokî dike. Lê kar, xebat û guhdana bi zimanê kurdî ne di asta vê derfetê de ye. Abbas Smaîl nivîskarekî kurd e. Dibêje pirbûna yekîtiyên nivîskaran û parçebûna wan û girêdana rewşenbîr bi siyasetê ve nehişt ku mijara ziman li pêş be. Her wiha weşanxaneyên heyî bi nivîskar re ne alîkar in. Wate ne her nivîskar dikare pirtûka xwe çap bike. Êdî aborî jî pirsgirêkek e. Xortê me gelekî çîrokê dinivîsin, helbestê dinivîsin, gelekî ziman nanivîsin û weşanxaneyê me jî bêtir çîroka û helbesta û tiştên hindik û biçûk bêtir çap dikin. Wek nimûne ferhengek li ber destê min e min xelas kiriye. Yanî amade ye ji çapê re. Ê çapxane tune ji ber çap bike. Weşanxane tune ne got û ez jî nikarim. Yanî aboriyên ji alî malê dinê ez nikarim çap bikim. Gelekî muxilif e, mezin e, gelekî muxilif e. Tevî hebûna bi dehan nivîskarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê, lê hîn jî berhema Kurdî qels û lawaz e. Ebdo Şêxo zimanzan û rêveberê pirtûkxaneyekê ye. Dide zanîn ku zimanê kurdî ne xemeke sereke ye ji aliyên siyasî re. Li alîkî din dibêje ku ziman yek ji bingehên sereke ye ji avakirina her welatekî re. Ew nifşê ku binivîse bi kurdî tune yî. Yanî îro got nivîskarê giş kurda gişa ê rojava bide ser hevê ku bi kurdî dinivîsin. Hejmara we çiqas heye û berhemdariya we çiqas heye û gelo her kes ji we karibe bibe nivîskar? Ev jî heye. Yanî cem kurda ji ber ku hîn her tişt rûneniştiye, her kesê ku fêrî kurdî bibe xwe nivîskar dibîne. Her kesê ku fêrî kurdî bikare pirtûkek fêrkirina kurdî derxe. Yanî ev tevlihevî ye ji ber ku rûneniştiye. Çawa ziman rûdinê? Pêşî desthilatdariya te çêdibe, welatê te çêdibe, birêveberiya te çi ye? Welhasil statuyek te çêdibe. Ew statuya te ku çêdibe zimanê te dike fermî. Ew zimanê ku dibe fermî êdî îmkanên mezin, derfetên mezin ji bo wî zimanê tên afirandin û însan tê afirandin. Însanê ku bi kurdî kare bixwîne û binivîse û rihê wî kurdî bi ew tê afirandin. Ev tişt hemû nehatiye afirandin heta niha. Îro em bende vî nifşî ne, em nizanin ka ev nifş wê çawa jî. Yanî em dizanin ku kêşeyê siyasî jî hene. Yanî li Efrînê û Serêkaniyê ew qatişt hat avakirin di nav şev û rojekê diçû. Ev jî gerek ber çava bê girtin. Ji ber wê em dibêjin gerek pêşî ziman bibe xema pêşî. Bi dehên salan zimanê kurdî hatibû qedexekirin. Nivîskar û rewşenbîrê kurd jî di çarçoveya helbestê de xwe dorpêç kiriye. Ji ber wilo berhema romanê pir qels e. Li hêleke din avakirina statoyeke kurdî di milê ziman de hewcedarî rewşeke aram e û ev sedema sereke ye ji nepêşketinê re. Ekrem Salih Kurdistan 24, Qamişlo.